Evde her demeye hoş bin havalno. Hevidar mun başın. Havalnom İro hatine Stockholm'e, Sved, Stockholm payitaxta Sved'e. Ez dixwazim teki bahsa vê derê bikim ev navenda Stockholmê ciyên çandî kulturî herîzede li vê herêmê ya festîvalên çandî kulturî li vê herêmê têne çêkirin. Ev der ku jê re dibêjin weke baxçeyê kral tê binavkirin. Hewzek di ortê da heye, rast û çepê vê hewzê jî wekî ku hûn dibînin dar hene. Ji van daran re dibêjin darê Sakura an kulîlkên ku vetkin dişuhibin kulîlkê gilyazan, bêtir dişubin kulîlkê gilyazan lê navê wan Sakura ya darê Japonan e. Rastê wî û çepê wî weke rêzedar gelek darin. Her sal di biharê da derdorê du hefte an carna sê hefteyan ev kulîlk vedibin, ev dar bi kulîlk dimînin. Piştre kulîlkê xwe diweşînin dibin weke fêkî û li aliyê dijî ew hefte du sê hefteyê ku kulîlk hene vê derê dibe weke festîvalekî bi taybetî dawiya hefteyê ku roj xweş be bi hezaran însan tên vê derê û vê derê ziyaret dikin ciyekî gelekî xweş e. Ev der Stockholm'e paytexta Swêdê ye. Bimînin xêr û xweşiyê da.